Radyoya denge gel, denge azadiye. Şinabenden uçan radyo denge gelden baş godarın heja iru bistu hafte müjdare 2024 çarşem çilu şeşemin salvegera partiya karkerin Kurdistan'ı PKK'ye roja ve jineye ev roj li tevahi şehidin Kurdistan'ı li rebera po li girtiyen azadiye gerleyin Kurdistan'ı her va tevahi muruvaniye u geli Kurdistan'ı re piroz be Velgodarınca li Brüksel'e saat 8 la medede emenu çeyn seres ve peşkeş bikin demdama azadiya reber apoya. Sersara fakeke azladınlarım milyonan insanı Kürt Türkot terana bizana bun dilu bavari terana bun jipir tışla dıxazına bıram xazın çıkas dıxazın bıram xaz xabiyat çıkas xazkına yak bu kas şerbetin çıkas şerbetince bu kas valati xabıkın azadiya xabıkın bir sarjay gara selam serker Duran kalkan got tekoşinaj bu azadiya rebera po ve sala çula heftan da hin kurttur bebe. Endame komiteri ve bera PKK duran kalkandı medya haberi de ahibi u Diyarbakır ev amadekerine plan sazi u bir yardariye ke hin kurti des be sala çula heftan adam zandına PKK diken. Devlet Türk faşizm AKP MHP tengav bu ye me gelek caran hişyaridan u god hün Türkiye dixin nava felaket ekede. Rebera po de paraznameye xwede analiz kirin u hişyarida. Leguh nedan hişyariyen me u femne kirin. İroji bidenge kebilin dibêjin biratiya Kurd u Türkan em bibin yekitiyane tevî pêwîste. İsrail ve erişime bike bila Öcalan beyli meclise bağ ve u ragîne ku rêxisina xwe tasfiye dike. Kalkan Balk şanser şepemeliya Türk u propaganda şere teybet dike ugut. Bengava navne tevi ku armanca azadiya fizike rebera po zor davan sistema kırkeru işkenceli imrali evgeleki teşhir kerin. Siz siyasetmedar hukuknaz hünermen jin civan akademisyen derduren entelektüel civak mroven lekolanan herkes dibejed ve Öcalan demildes azat bebe zahteke geleke ciddiya ve geheye. Desratariya faşiz dixwazin roje ve berovaji bikin digore xwe rojeke ava bikin. Lebele maskeya wan züket çalakiya hevre Asya u rojger maskeya wan rakir. Ve geleme doste geleme guhnedin wan. Rebera pojigu tecid devam dike. Ev devataya ku tekoşan diji tecid devam dike. Eğer rast dibêjin bila mercan ba afirinin. Le naken iradeye gel xasf kirin, qayun tayin kirin, qirkirna siyasi dudominin. Hingi vazife dike sermileme dike ve sermilen herkesi. Dive gerila hin behtir tekoşine bike jin u cuvan gelime li volet u dervi volet li her dereşi bu azatiya fizika rebera po tekoşina xwe hin mezintir bike. Nöbet azadiya li Strasbourg'e koma kuji bajare Sivîsre aroyere hatibu devir kert. Bi peşengtiya inisiyatifa Abdullah Öcalan ve azadi ji 25 Haziran 2012 ve li bajare Fransa Strasbourg'e çalakan nöbet azadi teli darxistin. Her hafteye ji welatên cudayên Avrupayê komeke Kurdistanê tê û nöbetê devir dikire. Di hefteyê 649 de koma ji bajare Arauriye Sivîsreyê çalakî devir girtin. Koma ve hafteyê ji endamên navenda civaka Kurda Demokratik Abbaselê Masum Özer, Serhat Kanat û Hasan Hüseyin Şahin bekte. Masum Özer li ser navê komê axivî û vê peyameda. Serok meberafo dimile fiziki duveri azad kirin evana yekser tevataya go geli Kürt çi dibe azad dibe tecida li ser serokê me go te berdevam kirin bêguman eva li ser tevayî geli Kurdistanê dimeşîne em ban dikin hemû raya giştî go li hemberî vê zax tecî zulm û zora hikûmeta faşîst a AKP bisekinin
den derxin o berxwadana me her û her berdewam bike yani ji vir hat jî heranî gorêber apo azade be em ê li her cihî çi bikin bi çalekiyên xwe û bi tevgera xwe û nobeta xwe li vê derê em ê bidûmînin we ser jiyan nabe lê serok jiyan nabe lê serok jiyan nabe. Ciwanên Şengalê 27 mijdarê pîroz kirin di çarçoya salvegera 46 ada mizrandina PKK li Şengalê bi pêşengiya Yekîtiya Ciwanên Êzîdî, Yekîtiya Jinên Ciwanên Şengalê û İnisiyatîfa Ciwanan Arab pîrozbayek hate pêkanîn. Pîrozbayî li baxçeya serokatî ya li Geliyê Qersê hate pêkanîn. Piştî rêzgirtinê li ser navê ciwanan hemû Şengalê axivî got em dibêjin îsal bi sala dawiya têcîta li îmralê û faşîzma dewleta tir. Li ser navê İnisiyatîfa Ciwanan Arab jî Cemşîd Arab axî û Diyarkirk û bi saya felsefeya rêbera Po pêkatiyên li Şengalê ji bo yekîniya hevpar têkoşînê dikin. Pişta axaftina koma çiyayê Şengalê û ya navên de çanda hunerê ya Şengalê stran gotin. Pîrozbayî bi geredana govendê bi dawî bû. Li Minbiçê hevdeh çeteyên dewleta Tirka dagirker hatin kuştin daxuyaniya navên de ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê wiha berdewam dike. Di çarçoya mafê parastinê de 24 mijdarê de hêzermeyê Meclisa Leşkeriya Minbiçê çalakeke taybet û berfireh pêkanîn. Di vê çalakiyê de baregehên çeteyên artêşa Tirk ên li gundê bi wê hîç el acemî ku dikeve rojavayê Minbiçê bûn hedefa şervanên me. Di van çalakiyan de baregehên çeteyan û maşîneyên wan ên askerî hatin îmha kirin. Her wiha hejmarek çekên wan hatin desteserkirin. Piştî ku çalakî gîj armanca xwe şervanê me çûn ser cenazeyên tevayî çeteyên ku li hundir û derveyî baregehê hatibûn kuştin. Di encama vê çalakiyê de hevdeh çete ku ji wan hejmareke fermandar bûn hatin kuştin û 6 ji wan jî bi giranî birîndar bûn. Di heman devê de 2 maşîne û 2 baregehên askerî jî hatin rûxandin û şervanên me neh çek û di nav de top avê jî hebûn li gel hejmareke belge û telefonên çeteyan desteserkirin. Bi vê wesileyê em hemû şervanên xwe pîroz dikin û bi şanazî û serfiraziya wan raber dikin. Rojnavan havîn derya hat bin çavkirin. Rojnavan havîn derya jî di çarçoya lêpirsina serdozgeriya Komarya Tirka Eskişehirê de li Antalyayê hate bin çavkirin. Hecmara rojnavanên di encamê çarçove operasyonu da hatire bin çavkirin derket neh kesan. Hat diyarkirin ku derya ji Antalyayê birine Eskişehirê. Avabûna PKK, avabûna Netewa Demokratîk e. 27 mijdarê bingê jiyana azad e. 27 mijdara Kurdistana ronîk e. 27 mijdarê Bingehê artêşbîna jin e. Li Kurdistanê dest pêkir ji cîhanê bilav bû. Bi rihê 27 mijdarê Tekoşînê bilind bikin. berêverdî re azad bijî. Forma rojnavanên jin ên Behra Spî FMWJ banga berdana rojnavanan kir. FMWJ bi daxuyaneke bertek nîşanî bin çavkirina rojnavanên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de û daxwaz kir ku demin dest rojnavanan werin berdan û qirkirina siyasî bê rawastandin. FMWJ got doh serî bihê li bajarê Amed, İstanbul, Elîh, Merdîn û Şirnexê operasyonên hatin pêkanîn. Wezîrê Karê Hundir Alî Yerlikaya ragihand ku li sih bajaran di serdegirtina malan de di sed û sî û yek kes hatin bin çavkirin. Di nav kesên hatine bin çavkirin de gelek rojnavavan û nîzkarên Kurd jî hene. Ev aqilê faşîzan e û direk sansûr e. Çepemenî aza ji bo ragihandina heqetê têkoşînê dike. Lewma dibe armanca desthilatdariya faşîst. Ev hewdana veşartina rastiyan e. Weke doh îro jî ew nikarin encamê bi dest bixin. Em weke forma rojnavanên jinên derya spî bin çavkirina rojnavanan qebûl nakin û daxwaz dikin ku demir dest werin berdan. Helbesvan İlhan Çomak ku piştî 30 salan hate berdan. Helbesvan İlhan Sami Çomak ku di sala 1994 de hat bin çavkirin û cezayê müebbetê li hate birîn ji girtîgeha Silîvriyê hate berdan. İlhan Sami Çomak ku li gel girtîgehên Tirkiyeyê girtîma di dema esareta xwe ya 30 salî de gelek
berhem afrandin. Liber girtike ji aliye malbata xwe komele alîkarî û piştevaniya malbatên girtî û hukûmxwaran Amar Marê û rêveberên navçeyê Rêxistina Dem Partî ya navçeya Ümraniye ve hate pêşwazî kirin. İlhan Sami Çomak li ber girtîgehê axaftineke Kurd kir û got bi rastî min dixwest di hawayeke tav de azad bibim da ku ez çûrûska çavên hezkiriyên xwe bibînim. Ez ji tarîtiya çêkirî derbasî tarîtiya rastî bûm. Di hundirê min de xemgînî heye. Min gelek hevalên xwe yên ezîz li pay xwe hiştin. Malbata İlhan Sami Çomak wê di rojan li komela gimgimiyan a Ümraniye serdanan pêşwazî bikin pişre wê derbasî İzmirê bibin. Li Kurdistanê ji ber barîna zêdeya berfê riyên gelek gund û mezreyan hate girtin. Li Wanê ji ber barîna berfê û bagerê taxên dirîşkî û berekelek yên navçe Elbakê gundên Kevçikan, Resan û Testîl, Tûzek û gundên Girêdayê Payîzava bi giştî nehriyên qadên jiyanê jî hatin girtin. Riya Miksê jî ji ber berf û bagerê ber bi êvarî ve hat girtin. Li Şirnaxê jî ji ber barîna berfê riya Şirnax dihê hate girtin û gelek wesayît di rêyan de asema. Li ser riya Seslîce ya li Quntara Çayê Gabarê jî wesayîteke ku xebata riyan dikir li wesayîteke din qelibî. Li navend û navçeyên Colemêrgê jî ji ber barîna berfê dibistan ketin Betlaneyê. Tîmên rakirina berfê yên şaredariyên Dem Partî xebatên ji bo vekirina riyan şev û roj kar dikin. İsrail'e agirbesta li Lübnanê qebûl kir. Serokvezîrê İsrailê Benyamin Netanyahu ragihan ku Meclisa Wezîran a biçûk peyama agirbesta li Lübnanê qebûl kiriye. Netanyahu diyar kir ku eger Hizbullah agirbestê bin pê bike de İsrail bersiveke girantir bide û got armanc ji agirbestê girîngî dayîna gefa İranê aktifkirina artêşa İsrailê dûrxistina Hamasê û cudakirina qadên leşkeriye. Li gorî Reutersê îro agirbest bikeve meriyetê de. Belê godan jemeno çên serîsî ve pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.